Kamera ya, şöyle gel. Navê min Xanim Ehmed e, ez darîm eslê min, ez ji Qamişlo me. Xwedê ez hatim diyafê bikirim şebaba re çek ji zarok erzê bikirim. Û van û dibîn wed'ê sûkê û ez ma sûkê û xela sûkê tu zanî yan yek bêjî Elhamdulillah meîşet nabe wela wa xiradê min kirîna ji ser bêj tu yeqîna bê bi çi qesê min kirîn. Û tu zerfê vê dekê dibînî. Elhamdulillah car dijî tezîlat in û em diyafa xwe dikirin û em karê xwe kîrin dikin mêvanê me dirin û tên û û xweş eydê me. Em sibeha zû radibin, zilamê me dirin gunda û zarok digerin û mêvanê me dirin û tên û em haziriya xwe dikin. Tu zan eydê me kurmanca çi çon gelkî xweş. Çi eydê bi gera eydê yê û bê diyafê jî diyafê jî hebe û çûn û hatin hebe. Bes ev germaya tune bû gelkî xweş. Xweş bi hemû tiştî xweş e eyd. Navê eydê xweş e eyd ev kişî bes. Ehl tên cem me, em digerin cem ehla, ji xwedê sibûekê bêtir. Em cîran dirin û tên cem hevdû. Xweş e eyd yanî wilo xweş. Xweşbûna eydê ev. Bi Xwedê ez hemû ehlê xwe pîroz dikim eyda me yî mezin, tu dê eyda hecacayî çi xwediyê me yî ji derve hene û. Em karûbara eydê dikin, ev her sal edetek ya me ye. Em nokê sêlakê çêdikin wek her kesî ji bo mêvana, ji bo zarokê xwe em çêdikin. Em eydê zeyîfên ji bo mêvanê xwe û ev jî kulturek ya me ya berê ye, bav û bapîra ye yanî. Ev cîlê nê niho tiştkî ji vê ti sinetê jî fêm dikin. Wek eman cîlê mezin hemû jî ev serhatiyê me ne. Niho nok e. Ev nokê xwe yê şitlî ne, ne rebîî ne jî. Yê rebîî hişk derdikevin. Em her 5 kêlo nok, kêlo ribek av dikinên û 50 gram xwê dikine nêv de. Em kemidên ser xazê, mîrmîrê qulbên heta avayê wê çikê û em nokê xwe diniqimînin. Piştî vê niqimandinê em tê sêlaka xwe germ dikin. Sêlak sor dibe hatê dibînê nokê me çêdikin Xwedê hespî ser vî miletê hemî de xêr û xweşî. Xwedê me fêm kir aîlê çêdikir em jî ji wan elimîn. Bes tiştek tê de me xelet nedizanî. Belkî dayik jî dora min in dizanin. Me ewilî têxistin nav de me cê de tev didan. Eman hin Siryanî jî ji me re gotin ku wextê we ewilî vale kir remlê lê bikine ku deqene pixox derkevin. Gotê hema me fêm kiriye bûne kebaniyê mala û em çêdikin. Yani ne zû de ev 40 salan zû dihat. Her eyd ev karê me ne. Navê min Sumeya Abdulkadir e, haziriya eydê dikin her sal vî çaxî. Em dirin kirayê xwe sûkê dikirin û em li malê ji xwe çêdikin. Erê hazir in bes ser desta wilo em zanin ji bo munasebetek heye kêfa zaroka jî bê û em li malê çêdikin. Firne heye û em ji bo kêfa wan jî bê û eyd e. Her sal elhamdulillah yanî ew salê berê xweştir û bes ana efey du sal yanî bêtir wilo piçkî çika eydê berê efey çend sal ne gelekî me navê şewreşê wilo ne gelekî bes ana dîsa du sal hey xweş elhamdulillah kêfa zaroka tê înşallah ev salê bê xweştir bi bi dilkî xweş înşallah û ev em ê ana haziriya wa bikin em ê çêkin û Bo kêfa zarokan. Ana hêkin, şekir, cozilhind, ard. Ev jî şekir. Qe ji bera bihile li hev dû kevin û wê dûra cozilhind û kamboder wana mê naxînin û hevîrê xwe vê bikin.